Li qeraxên Çemê Firatê li Bendava Tişrînê welatiyên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev 34 roj in ji bo parastina ax û ava xwe di nobetê de ne. Ji 8ê meha derbasbûyî ve welatiyên herêmê ref bi ref berê xwe didin bendavê. Tevî ku Tirkiye bi berdewamî êrîş dike, lê dîsa jî welatî bi israr diherikin bendavê û dîlana azadiyê digerînin. Nobetdarên Bendava Tişrînê gotin ew hatine da ku av û rûmeta xwe biparêzin. Welata hatî ji bo piştgiriya vî sedî va seda ne ê me tenê ye. Ê Rojava giştî, ê birê pêkandin birayê me yê Ereb û Kurmanc û Mesîhî û Elawî gişkî ne yanî. Û em jî dibêjin lazim e va gala gişkî were li ser vê cisrî bisekine, va cisra ne ê miletê Kurd tenê ye. Dewleta Tirkî bi top û teherê xwe, bi serê me ewê xwe bîna gotî bê şivêr, teherê xwe bê şivêr, teherê xwe hare şehrê çû. Bi ser vî miletê çi qasî berdije em venagerin. Em ji pê zarokê xwe venagerin heya nuqta xwe dibin. Û em ê li vir bimînin û em ê xwîna xwe jî ji bo ji vî welatî bidin. Û me berê jî daye û em ê dîsa bidin. Û bira alem û dinya were binêre ku berxwedana Kurdan binê ku berxwedana Kurdan çi ye. Bira me nas bikin. Heger ne to bû dewleta Tirkî to bû terî em ser ma de berdê. Vegera me ebede tune û em ser vê cinsî narin heya alem û dinyaya ku dibê em me mutehîde ne. Her wiha nobetdaran pişterast kirin ku bendav ya wan e û ew ê ti carî rê nedin dagirkeriyê ku bendava Tişrînê dagir bike. Em hatine bendava Tişrînê em parastina ava xwe û kehreba xwe bikin. Em gel in, gelê şoreşger in. Em hatine bendava Tişrînê parastina av, kerebe, hêza xwe Qesedê û YPJ'ê bikin û bijî Rêber Apo û bijî Qesedê û YPJ'ê. Walla em dibêjin ew çi qas top û teyara li me xê em wer qas jî hêz dibin. Em wer qas jî hêz digirin. Yanî çi qas were xwestin jî em ê werin. Em ti cara ji wî car wana natirsin. Ji Erdogan û çetê wî natirsin. Çi qas xetrî were xwestin niha va cara duyemîn e ez tême vê derê. Çi qas xetrî were xwestin jî ez ê werime. Binê çi qas xetrî ji min top û teyareyê wî dîn ez natirsim ez ê werime. Ji ber hedefgirtina nobetdarên Bendava Tişrînê ji aliyê dewleta Tirk ve ta niha 24 kes şehîd û zêdetirî 200 kesî jî birîndar bûne. Rêxistinên navdewletî di raporên xwe de nîşan dabûn ku Tirkiye tawanên şer dike.